Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişkbirayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, Qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, ji Qurana pîroz em gihane sûretê A'raf ayet 96. Sûretê A'raf ayet 96. Ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de. Dibê welew enne ehlel qura Heger go ehlê gund û welat û bajara avanê go înkara pêxemberê me dikin, înkara ayetê me, qanûn û şerîet û anayasa me dikin. Amenû, heger go îman û baweriyê bi Allah Teala û bi Resûlê Allah Teala, pêxemberê Allah Teala îman û baweriyê bênin. Wetteqew û teqwayiyê bikin, yanî xwe ji kufrê û şirkê xwe biparêzin. Xwe ji guneha û isyanî û bêemriya Allah Teala xwe biparêzin. Em ê çi bikin? Lefetehna aleyhim berekatin minessemai wel arz. Divê em ê bereketê asîmana û bereketê erdê em ê li ser wan vekin. Bereketê asîmana yanî baranê, Mesela em baranê dizanin. Bereketê asîmana zehf in. Gelek bereket in. Em baranê tenê niha li ber çav em zanin, hê gelek tiştê ku em nizanin. Û bereketê erdê em ê bi ser wa de bişênin. Yanî geya û şînayî û dexil em va dizanin. Bereketine dî jî di erdê de hene ku em nizanin yanî. Erê. Me yê wilo Em ê bikin. Eger îmanê bênin û teqwayiyê bikin, em ê bereketê asîman û erdê ser ware vekin. Lê welakin lê belê kezzebû. Evan gundê ehl û ehlê welat û gund û bajara evana çi dikin? Pêxemberê me li vir û derewê diqulibênin. Êdî em jî çi dikin? Feexeznahum. Em wan digirin. Yanî em. Wana, em ezab didine wana, bîma kanû yeksîbûn, bi sebeb wê gunehê ku wê kufra ku kesb kirina, ew emelê pîsê xirabê ku kirina, bi dest xistina, bi sebeb wê nake, em wa digirin, em wan ceza dikin, em ezab didine wana. Fêmû. Naxwe wextê ku îmanê newênin û ji dêla îmanê emelekî neqenc yanî înkar û maasî û isyanî û guneha bi dest bêxin divê em ê çi bikin? Em ê wan bigirin, wan ceza bikin. Em ê wan ceza bikin. Efe emîne ehlul qura Ma qey ehlê gund û welat û bajara ewle dibin go en ye'tiyehum be'suna beyaten go ezabê me bi şev ser wa de werê wehum naîmûn û wa di xew de. Yanî ji vê ewle dibin? Ê yanî ewleya we heye yanî ey van kafira yanî hûn ewle dibin? Go bi şev ezabê me bi ser we de were û heya we jê nebe. Hûn ne ji vê ewle ne, ewle nebin. Efe emîne ehlul qura. Ma qey ehlê gund û welat û bajara ewle dibin go en ye'tiyehum be'suna. Go ezabê me bi ser wan de were wehum naîmûn û ew jî di xew de. Ma ji vê ewle dibin. Yan jî ewe emîne ehlul qura qey ehlê gund û welata ewle dibin go en ye'tiyehum be'suna zuhen go ezabê me. Danê nîvrokî werê wehum yel'ebûn û ew jî ji xwe re di xefletê de ne dileyîzin, di nav kêf û şahî û xweşiya xwe de ne. Ku xwe meşxûl dikin bi wan tiştê bêfeyda û ku feydê nadê wa, ma bi vê nakê ewle dibin. Yanî ey kafirino bila ewleyiya we nebe ku ezabê ma ser we de were yan bi şev yan bi roj. Wê kêlîka ku hûn e di xefletê de ne. Her du kêlîk jî axleb kêlîkê xefletê ne. Êvara însan di xew de ye, însan e di xew de ne, Allah Teala têdî ezab ser wa de şiyan. Yan çaxê nîvrokî de bi roj Yanî ku meşxûl in bi îş û karê xwe yê dinyayê ê heram, weke ku di lêstikê de bin heya wa ji helal û heram û ji dînê Allah Teala nîne. Exleb ezab di van her du wexta de tê. Êdî ey kafir no, ewle nebin. Efe emînû mekrallahî, ma qey ji pîlanê Allah Teala ewle dibin? Yanî ewleyiya we jê heye? Fela ye'menu mekrallahi illel qewmul xasirun. Ji qewmê xasirê di xisarê pê ve, ê got xisarê de ne, ji van pê ve ti kesî dî ji ezabê Allah Teala, ji pîlanê Allah Teala xafil namênê. Avana ji heywana jî bêhtir xisartir in. Ehlê va gund û welata ê ku înkara pêxemberê me dikin, ma ji ezabê me ewle ne? Eger ezabê me bi şev ser wa de were yan bi ro. Ewelem yehdî, ma qey xuya nebûye, ma qey diyar û eşkere nebûye, lillezîne yerîsûnel erza, Ji wan kesê ku dibine warisê erdê yanî di erdê de disekinin, mîn ba'dî ehlîha piştî ku me ehlê welatekî me bire hilakê wî dem hineke dî tênin di şûna wana de. Ya ma qey ji we re beyan nebûa, ma ne li ber çavê we ye. Ewelem yehdî, ma qey beyan nebûa. Lillezîne yerîsûnel erza, ji wan kesê ku dibine warisê erdê. Mîn ba'dî ehlîha piştî ehlê wa Ê kafir ku me birê hilakî dem hineke dît têne şûna wana da. Yaw ma qey ji we re beyan nabe ku en lew neşaw heger me xwestibana asabnahum me yê ezabek bi ser wa de şiyandibana bî zinûbî bi sebeb gunehê wa. Yanî ma û nabînin. Ê beriya wa me çilo me ezab bi ser wa de şiyand em ê bi ser we de jî şiyênin. Yanî qey me bi ser wa de şiyand. Em bi ser we de naşênin. Eynî tiştî ku hûn jî bikin, em ê bi ser we de jî bişênin. Ya hûn çima îbret nagirin ji vê nakê? Hûn dizanin li vî welatî beriya we hineke din hebûn. Wan jî kafirtî kir, înkara pêxemberê me kirin, kîtaba me, şerîeta me, qanûn û nîzama me qebûl nekirin me wan bide hilakê. Eserê wan li ber çavê we ye. Yanî êdî me wan bire hilakê çima em we nabine hilakê ku hûn jî eynî tiştî bikin em ê we jî bine hilakê. Wa natba'u ala qulubihim û em ê qelbê wan muhrê dênne serê û fehum la yesme'ûna û awana hesa we'z û şîretê me nakin. Tilkel qura, ha evan gund û welat û bajara, ê ku înkara pêxemberê me kirin û me jî me wa bire hilakê. Ha avana nequssu aleyke, em qisseta wan, serpêhatiya wan ji te re dibêjin ya Muhammed, min enbaiha, xeberê wan, hewadîsê wan em ji we re dibêjin, em ji te re teblîx dikin. Hinek van xebera ji bo çi deqena avanê ku guhdarî dikin îbret ji xwe re jê bistînin. Allah Teala çima behsa qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Şueyb kir? Dibê vana înkara pêxemberê me kir me jê wa bire hilakê. Çima vê dibêjin? Allah Teala çima vê dibêje? Yanî dibê ku hûn jî înkara pêxemberê min û kîtab û şerîeta min bikin, ez ê wilo ên meselê we jî. Dibê vane îbret bigirin. Weleqed muheqeq caethum ji wan re jî hatibû rusuluhum Resûlê wan, pêxemberê wan ji wan re hatibû bil beyînatî, bi delîla û bi mucîza, delîlên qet'î. Fema kanû liyu'mînû Dibê vane îman neanî. Fema kanû liyu'mînû Dema ku pêxember ji wan re hatin, ayetê me, mucîzatê me ji wan re hatin, dibê îman neanîn. Bîma kezzebû mîn qeblû. Yanî ew tiştê ku berê înkar dikirin, ew tiştê ku beriya ezab, yanî beriya ku ezab werê, ew tişta ku înkar dikirin, red dikirin, îman pê neanîn, dibê niha jî. Wextê ku îdî ezab hat jî îdî îmanê pê nayênin. Fema kanû liyu'mînû. Ewana nedibûn yanî ku îmanê bênin. Îman neanîna. Bi çi? Bîma kezzebû. Wî tiştê ku înkar dikirin virêt qulibandin mîn qebl û beriya hatina ezab. Ezab tê jî û hê jî li ser wê kafirtiya xwe dewam dikin. Ha kezalîka ha bi vî miqamî yetbe'ullahu Allah Teala muhrê didênê ala qulûbil kafirîn. Allah Teala qelbê kafira muhr dike. Xwe layîqî îmanê nakin. Ders û îbretê ji vana nastênin. Guhê xwe nadinê de bi guh got bê em ê qebûl bikin. Çavê îbretê lê namêzênin. Ne layîqê hîdayetê ne îdî Allah Teala jî qelbê wan muhr dike. Wa ma wecedne li ekserihim min ahdin. Me nedît ji zehfê mirovan re ti ehd û peymaneka ku spênne cih. Yanî zehfê însana wan ehd û peyman û sozê ku em ji wan distênin qebûl nakin, nayênne cih. Wa in wecedna ekserhum lefasiqîn. Em dibînin muheqeq ku zehfê vana fasiq in. Yanî kafir in, nankor in, gunehkar in, sûcdar in. Yanî zehfê însana sozê Allah Teala ew emr û fermanê ku Allah Teala bi wan re daye nayêne cih, zehfê însana fasiq in. Meze zehfê însana ji rê derketî ne. Êdî mol pey zehfiyê neçê. Yanî pirê însana ji rê derketî ne, mol pey wan neçê. Sima pey re be'esna em dişênin mîn ba'dihim Piştî van Resûlê ku înkara wan hatiye kirin, Sima be'esne me şiyand. Min ba'dî piştî vaqa Resûla re, evanê ku niha me behsa wan kiriye qewmê mesela Salih pêxember, ê Hûd pêxember, ê Lût pêxember, ê Şueyb pêxember, me Mûsa şiyand. Bi ayatîne digel ayetê xwe, îla Fire'ewne we mele'ihî. Me Mûsa şiyande bal Fire'wn û giregirê bajêr ê saraya Fire'wn. Yanî bal qewmê wî va. Fezalemû bîha. Ewana jî zalim bûn yanî kafir bûn bi Mûsa, bi van ayetê me. Çima be'esne madî Mûsa, me Mûsa ji wan re şend bî ayatîne digel ayetê xwe û mucîzatê xwe. Mesela mucîzeke ku me dabû Mûsa yek jê ev bû ku palê xwe tavêt dibû mar. Çengê xwe dikire bin çengê xwe de weke hîvê şewq dida. Destê xwe wilo dikire paşila xwe de derdixist weke hîvê şewq dida. Behr ji ber çavê wan ve qelişand. Kopalê xwe li behrê da qelişand. Kopalê xwe li wî kevirî da av derket. Allah Teala kuleh bi ser wan de şiyandin. Hatin goya Mûsa dua bike ku Rabbê te va kuleha ser me rake ku em ê îmanê bênin. Dîsa îman neanîn. Allah Teala carekê kêç û sipeh bi ser wan de şiyandin. Dîsa goya Mûsa dua bike ku Rabbê te va ser me rake em ê îmanê bênin. Dua kir, Allah Teala rakir, dîsa îman neanîn. Carekê beq bi ser wan de şiyandin. Beq. Hemû dever bûne beq, dîsa îman neanîn. Carekê xela bi ser wan de şiyand. Baran nehat, dîsa dua goya Mûsa got dua bike bila Rabbê te baranê ser me de bişênê em ê îmanê bênin. Hezretî Mûsa dua kir, dîsa îman neanîn. Carekê Allah Teala xwîn bi ser wan de şiyand. Dua kirin yanî hatin ji Mûsa re gotin goya Mûsa ji Rabbê xwe bixwaze dua bike ku Allah Teala vê xwînê ser me rake. Yanî xwîn bi ser wan de bariye, xwîn bi ser wan de rijiya. Xwarinê wan, avê wan tev bûne xwîn. Hezretî Mûsa dua kir û dîsa îman neanî. Ev mucîze li ser destê Mûsa pêxember Allah Teala şanî wa kirin û vana çi kirin? Îman neanîn, înkara wa kirin. Fezalemû bîha zulm kirin bi van mucîzatê me, bi van ayetê me. Zulm çi bû? Tiştekî heqê wê bê çi ye tu wî heqî nedê da. Ê van mucîzata heqê wan ew bû ku qebûl kiribane, îman pê anîbana. Ê wan ew heq nedayê de yanî îman pê neanîn înkar kirin. Eva bû zalim. Hûne kafir. Naxwe îro zalim kî ne? Kî qanûna Allah Teala qebûl neke, îman û bawerî bi şerîet û bi anayasa Allah Teala, ha bi vê anayasa Allah Teala, bi pêxemberê Allah Teala, bi dînê Îslamê baweriyê nîne û zalim e. Lewra heq e ku ev kîtab were qebûlkirin. Ê tu wî heqî nadî de. Heqê kîtabê tu nadî de. Ev Quran divê ku bibe anayasa. Heqê wê ku Quran di dewletekê de bibe yönetim, bibe rêveberî, bibe anayasa. Ê tu vî heqê Quranê tu nadî de. Ava tu bûyî zalim. Evan kafira tev zalim in. Evan layîq û demokrata komûnîst û sosyalîsta heqê Allah Teala ji xwe re îdîa dikin heqê hakimiyetê û rêveberî û siyaset û yönetimê evane bi vî miqamî dibine zalim. Fanzur keyfe kane aqîbetul mufsidîn Deya Muhammed ji xwe re mêzêna bê aqûbet û dawiya van mufsida ê ku fesadiyê dikin yanî kafirtiyê dikin, înkarê dikin û zalimtiyê dikin ka mêzêne bê aqûbeta wa bû çi? Yanî me te bire hilakî. Ve qale Musa û Musa got ya Firewn ey Firewn innî resûlun min Rabbil alemîn Musa got ey Firewn ez resûlek im, qasidek im ji cem Rabbê alemê ve ez hatime bas te ve ji bo ku hûn îmanê bi Allah Teala tenê bênin. Lê belê Firewn û giregirê seraya xwe û qewmê xwe wî li vir û derewê qulibandin. Belê. Em ê li vê de dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.